Spêde hewa baş Lana û Rewend ez nûke li çeyxaneyekê me ku bi rastî jî xelkê Duhokê û nav û dengiya wê li Duhokê deng vedaye. Çunke ev çeyxane ciyawaz e ji çeyxanên dî. Vêrê navê wê Çeyxana Şehîda ye ku wek ku li pişt min jî diyar komeka wênên şehîdan hilawîstîne bi taybetî jî ew şehîdên di şerê dijî tîrorên DAIŞ de Şehîd bûn ku zêdetir ji wan xelkê devera Badînan û hem yên dewrûberên Badînanan jiyan ku bi giştî ev çeyxane hatiye terxankirin wekû muzexaneyeka biçîka biçîk lê hatiye. Ku wêneyên şehîda her wisa hindek ji kelûpelên şehîda jî di vê di vê çeyxanê de hilawîstîne. Em pitir bizanîn kanê bîroka vê çeyxanê çawa bûye û ev tiştên dest we dikevin. Kak Metîn xwedanê çeyxana şehîda. Kak Metîn destpêkê yeke bo me bêjî bîroka çêbûna vê çeyxanê û navkirina wê bi çeyxana şehîda û Hilawîstina wê nêtwan ji kî ve? Destpêkê ez xêra nakim ku ez seredana Çayxana Şehîda girî. Çayxana Şehîdan li destpêka şerê DAIŞ wextê rojane çendîn şehîd û çendîn qaraman me ji dest dan. Me bi ferz zanî ku em cihekî bi danîn û bi xemlînî bi wêne û cilûbergên şehîdan. Em rabîn bi komkirina wêneyên şehîdan destpêkê. Hevkarî digel rêkxirawa şehîda xizmetkirina malbatên şehîda ku xir kiç û kurê şehîda pêk tên. Me şiya wêneyên şehîdê di şerê DAIŞ'ê yê di menteqa Badînan hemiyê kom keyn. Li gel beşek dê di Eylûl û Gulan û Enfala. Me ew jî kirine nav de çunku heke dibêjin xebat ya berdewam e û ji Enfalê û Eylûl û Gulanê heta gehiştiye şerê DAIŞ'ê û îşala karwan dê berdewam bit bes îşala em çi şehîdê dî ji dest nedeyn. Baş ew şehîdên li vêrê dihêne dîtin. Bê ferq û cudahî yê di hemî deveran e. Bê ferq û cudahî yê di hemî devera, yê di hemî eşîra. Heke tu mitabi'ê bikî xwe navê eşîrê me li ser wêna neçêkiriye li ber hindê de nebite ferq û cudahî. Heta hindekê di rexê Silêmaniyê û Hewlêrê me pê vekirîne. Ji ber nebûna cihî heker hemî wêneyên şehîdê di şerê DAIŞ'ê yê di Kurdistanê de pê vekeyn. Ev bînim hindek çekên wan, kelûpelên wan, xozên wan yên eskerî. Ev e çawa bi dest we ketiye? Heger derê xin xwe heta pistal me ya hey hêşta xwîn pê ve. Cilûbergê me yê teyn hêşta heger dibêjin yê serbazî xwîn û heger dibêjin toza leş şerî pê ve. Çekê wan a, cilûbergê wan a. Em şiyan hemiya van Bi rêka malbatê di wan komkîn bêj me de çunku rojane malbatê di wan şehîda hemî seredana çayxana şehîda dikin û cihê serbilindiyê em şên xizmeta wan bikîn û eve bide cihek bo aram kirina wan a dema tên seredana vî cihî dikin ku bizanin babê wan a birayê wan a tenha bo mala xwe xwe nedaye şehîd kirin ji bo vî welatê xwe daye şehîd kirin. Da em hemî bi vê azadiyê de bijîn û ev hemî berhemê xwîna şehîda em dixwîn. Baş. Min divê tê pisyarê bikim. Rojane xêzanên şehîda tên qesta we dikin, evan wêna dibînin, çi dibêjine we? Rojane ev yanî heke dibêjin aîlê di wan a, heta rast e çayxane bes lê xêzanê di wan a, deykê di wan a. Wextê têne vêrê yanî Ya xweş e ya nexweş e. Xweş e we dema tu dibînî te dilê dêkekê xweş kirî pilawîstina wêneyê kurê wê ku bizanit kurê wê şehîdê welatî ye, bizanit kurê wê ew kes bûye yê xwe kiriye qurban bo vî welatî bi serbilindî nivê temaşeyê wêneyê kurê xwe diket. Nexweşî jî ew wextê em bînî dêkek tê te vêrê û heke dibêjin rondik ji çavê wê tên wê gavkê çinku ronkê dêkê gelek bi azar in em pê gelek diqehirîn. Eger tu bo me bêjî çend wêne bi Çeyxana Şehîdan ve hatîne helawîstin? Çeyxana Şehîdan me vê gavkê eşên bêj me te nêzîkî hizar wêna pê ve hene. Çunku heke tu kamêre bi derê xwe me piştî Remezanê me ya gelek ya mezin kirî. Yanî eşên bê te mîna mozexaneka şehîdê di şerê DAIŞ li menteqa Badînan ya lê hatî. Çek û kelûpelên wan çend di vê çeyxanê ve hene û hêjta bo hewe tên? Xwedê rêjeka zor ya tê ve heye ya ji cilûberga, ji çekê wan a, ji kelûpelêt wan a yê leşkerî û rojane jî wextê xêzanê şehîda têne vêrê em bêjinê heger xwe tesbîyeka wî ma bide li mal tu bînî em vêrê vekîn navê wî bi ser bidanîn çunku ji ber hindê ji bilî xelkê me yê Herêma Kurdistanê xelkê biyanî jî gelek seredana me diket bîna wefdêt ecnebîya Wextê têne vêrê ba turcumanê wan bo diaxivin nîşa din. Yanî eger bêjin wextê dibînin evî erşîfî gelek pê keyfxweş bin û yanî gelek bi raman e. Baş gelek spas kak Metîn Doskî xudanê belê tiştek hebû. Ev jî rêzlênanê di hemî ciha me yê bergirîn. Ez êkem şexs bûne seranserî Kurdistanê li Parlemanê Kurdistanê ve hatine xelatkirin destê Doktora Rêbaz û dextê Serok Parlemanê. Dest xweş spas. Belê Rewend Lana rastî jî demê mirov dihête bi çeyxana şehîdan ve hem dilxweşiyek jî bo mirovî peyda dibît ku ev şehîde ew bûyne yên ku di rojên sext û dijwar de sîngê xwe kiriye mertal ji bo ku xelkek bi azadî bijîtin her wisa xwe qurbanî vê axê kiriye hem jî dilê mirovî nexweş dibît gelek ji wan hêjta di jiyê gencatiya xwe de ne di bihara jiyê xwe de ne ku şehîd bûyne û xwe gorî vê axê kiriye.